Piştî Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar bi dirustkirina karta elektronî dayî bayometrî, çend bingehek li qeza Zaxo hatine vekirin ji bo dirustkirina forma elektronî. Lê hawlatî gîleya ji van bingehan dikin ji egerê gîrûbûna wan û her dîsan dibêjin, pêdivî bû li şîna bingehan ev karmende li nava tax û gerekan de geriyaban ji bo dirustkirina karta bayometrî. Ev karta lazim e, muhîm e bo me. Sobay mesela biçin bikin caze tiştekî bêjin ka karta dengdanê bînin. Em ê ji nîka ji nîka dîvgerhin biçin bînin hibê ve. Hema nûka em ê çêkin. Em ê ji xwe xilas kin û ferz e ser me. Merem eva yek wacib e ser me. Ya duê jî gelek şûl dê bi vê kartê me meşin lazim e cidî dikin. Ya duê jî ev e erk e ser lazim e her kesek biçe dengê xwe bidin. Ne şert e dê çêke deng kî divê dê dengê xwe ditwî. Bes wacib e karta xwe çêke da dengî nesojin. Û bes çekê sanahîtir kiriban bo xelkî ew lijne li malê muxtara geraban herî te ew mehelekê çûban dex muxtarê xwe karta xwe lê çêkiriban. Karmendên dirustkirina tomarkirina karta elektronî jî didine diyarkirin ku rêjeya tomarkirinê tanoke bi tenê 36 ji sedê ye û bi sistî hawelatî qesta van bingehan dikin û serarey kêmiya demê mayî. Rêja me teqrîben heker bîdaeta me dest avêtî şûlî hey 2015 me dest avêtî şûlî heker rêja wek evro ba yanî rêja me ya evro ke ba îhtîmal e heta noke me not û sedê jî pitir çêkiriba. Heta noke rêja me ne hind gelek e. Teqrîbîyen ez neşêm reqemekî tehdîd bidim te teqrîben bêje yê geştî 36ekî sedê. Demê me jî teqrîbîyen heta 28î du e. Heta noke çi kîtab çi tişt bo me nehatîne ku an dê temdîd bit an heta wê rojê ye. Li gorî amaran li sinorê qeza Zaxo nêzîkî 103,000 dengderan mafê dengdanê heye. Lê li dîvgotina karmendên dirustkirina karta bayometrî bi tenê 36 ji sedê nav hatine tomarkirin û hawlatî jî dibêjin em neçarîn van cure kartan dirust bikîn ji ber ku di nûke de ji bo her birêvebirina miamletekê ev karte jî dihête daxwazkirin û li vî bajêrî bi sistî xelk qesta van bingehan dikin. Ev e di demekî de ye ku kêmtir ji heyvekê demê tomarkirinê maye.